Rojnamegeriya Kurdî bêguman di wextekê de hat çapkirin ku ewqas zor, zehmetî, êş û zext li ser gelê Kurd hebûn û ev rojname di bin fişaran de hate çapkirin. Belkî gelekî dom nekir lê dîsa jî ew rojnameya bi navê Kurdistan hat çapkirin. Ji wê rojê heta roja îro û bi xêra derxistina wê rojnameya han li vê deverê bi sedan ji dezgehên çapemeniya azad hatin avakirin û di nava wê de jî bi hezaran ji rojnamevanên Kurd îdî tê de kar û xebatê dikin. Li vê derê rojnamevanên ku dest bi vî xebatî kirin pirsîn, Rojnamevantî çi pêwîstî pê heye? Niha ji rojnamevaniyê re çi pêwîst e, gerek em çi bikin? Niha heger em behsa Rojavayê Kurdistanê, herêmên Bakur-Rojhilatê Sûriyê bikin, çim behsa Başûrê Kurdistanê bikin, çim behsa Rojhilatê Kurdistanê bikin, di nava 126 salan de çapemeniya azad dikarîbû çi bikira, gerek em vê bipirsin. Niha ev tişta pêwîst gerek em behs bikin. Roj çapemeniya azad ji bona gelê Kurd gelekî bi wate bû. Derxistina wê rojnameyê heta roja îro gavên bi çi awayî hatin avêtin, ev dezgehên hatin hatin avakirin û rojnamevanên ku tê de xebat dikin, taybet jinên ku di nava vê karî de kar dikin, dikarîbûn çi bikirana. Gelek jin di nava çapemeniya azad de ne û rojnamevanên Kurd in. Heta gelek ji wan gihiştin asta şehadetê ji ber ku dan pey yek dozê, dan pey doza xwe û ji bo ku rastiya gelê xwe bi tevahî cîhanê re eşkere bikin. Ji ber ku her dem ew jin dibêje çapemeniya azad û rojnamevan tişta ku eşkere dike û rastiya belge dike, Û rastiya ku eşkere dike ji tevahî cîhanê re êdî çapemeniya azad mirov dikare bêje li vê derê li Rojavayê Kurdistanê ji tevahî cîhanê re bûye eynik û her kes xwe tê de dibîne û her kes vê yekê niha eşkere dike. Rojnamevanên jin tenê yek tişt daxwaz dikirin ew bû ku rastiya heyî wek bi riqandina rokê ji xelkê re eşkere bikin û ji tevahî cîhanê re êş, azar, zehmetî, kul û keserê ku gelê wan tê re derbas dibin bi tevahî cîhanê re eşkere bikin, jin di çi re derbas dibe, gelê wan di çi re derbas dibin, gerek bi çi awayî bê eşkerekirin, gelê Kurd di gelek qonaxan re derbas bûn, çapemeniya azad jî li kêlek wê di gelek qonaxan re derbas bûn, gelê Kurd derbasî sirgunan bûn, koçber bûn û devera lê bûn jî xwe nas kirin û xwe dan naskirin. Rojnamevantî jî ev e, xwe nas bik û xwe bid naskirin, gelê xwe bide naskirin û li xwe xwedî derkeve, çanda xwe bide eşkerekirin, çanda gelê xwe bide eşkerekirin, rastiyê wek wê belge bik û bid xuyakirin û ji tevahî cîhanê re eşkere bik. Rojnamevantî bê pîvan bi tu nikare tiştekî bike. Heger em behsa zext û fişarên li ser çapemeniya azad bikin gelek in. Heger em ji girtina rojnameya Kurdistan ku bi destê Osmaniyan hat girtin heta roja îro ku dewlet in dagirker in cîran in hêzên desthilatdar in ku dixwazin vî gelî biçewisînin û dengê wan bidin qutkirin û çapemeniya wan bi bin bixin heta roja îro berdewam dike ji ber ku me eynî gotin got ew rêwîtiya heta roja îro berdewam dike. Çima xwestin çapemeniya azad li vê derê di riya gelek êrîşan re ji holê rabikin ji ber ku nediket xizmeta berjewendiyên wan de. Jin her tim jina rojnamevan ku li vê derê xebat dikir Gelek jinên rojnamevan gihiştin asta şehadetê di vê rêwîtiyê de. Heger em behsa Dilîşan Îbiş bikin, heger em behsa Dilovan Gever bikin, heger em behsa Arîn Cûdî bikin û gelek şehîdên mîna wan ku di vê rêwîtiyê de gihiştin asta şehadetê, li pey yek gotinê bûn û li pey yek dozê bûn ez dubare dikim. Tenê dixwestin rastiya ku li vê derê heye bi her kesî re eşkere bikin û bi her kesî re bidin xuyakirin. Êrîş li pêşiya xwe asteng nedîtin, li her devera ku pêwîstî bi danîna wan heba hazir bûn, her cihê ku gerek ev rojnamevanên jin lê hazir bin, heger tu behsa jineke ku tundiyê lê tê kirin, heger tu behsa jinekê dike di êrîşan de êrîş li dijî wê tê kirin, her tim ew jina rojnamevan hazir bû ji ber ku pîvanê ku jêr pêwîst bû pêk dianî û ti carî êrîş li hember xwe asteng nedîtin, herdem ev tişt ji holê rakirin û çima êrîş li dijî wê dihatin kirin dîsa ez dibêjim ji ber ku jina ku rastiyê eşkere dike. Herdem li dijî hêzên desthilatdar e û hertim li dijî hêzên dagirker kar dike ku rastiya wan bi tevahî cîhanê re eşkere dike û rastiya gelê xwe bi tevahî cîhanê re eşkere dike, êdî ev yek ji wan zehmet bû. Şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi şoreşa jin tê naskirin û jinên ku di nava şoreşê de jî cihê xwe digirin, jinên gelekî bi nirx in û jinên gelekî qedir bilind in. Ez mînakekê tenê bînim ser ziman ji bo ku dikarîbin li dozê jinan xwedî derkevin. Heger hûn siyasetmedar Eyşe Efendî nas dikin, Eyşe Efendî jinekî ku di 30 saliya xwe de xebatên rojnamevantiyê kir, tevî ewqas êrîş, zor, zehmetî dikarîbû her tiştî eşkere bike û bi dizî belke bike û ji cîhanê re eşkere bike. Heştê Adarê, tiştê ku di heştê Adarê de diqewimî, nêzî heft wêne ba, heft fîlm ba vê jinê dikişand bes ji bo ku ji cîhanê re eşkere bike. Tevî ewqas zehmetiyên ku tên kişandin, niha jinek e û li Rojavayê Kurdistanê bi nav û deng e û bi erka ku jê dihat xwestin bi rol û misyona xwe re bû. Îcar niha xwedîderketina li doza jin bi vî awayî ye. Çi pêwîstî pê hebe ku jin rastî wê tê, êrîş bi, tundî bi, çi êrîşa zayendî bû, çi êrîşa bi gelek şêwazên din ku li dijî jinê tê kirin gerek em belge bikin. Heger jinek li deverekê rastî êrîşekê hat û di bin navê namûsê de hate qetilkirin, gerek ew rojnamevana jin bi çi awayî li kuştina vê jinê binere. Nebêje çima ev jin hat kuştin. Destpêkê bêj bê ev jin hat kuştin. Ne bela gunhê te pê were. Bira ew hestê ku tu pê êşiyayê li cem te hebe ji bo tu bigê wê pirsa çima ev jin hat kuştin û di bin navê çi de ew jin hat kuştin. Çi li dijî vê jinê hat meşandin ev jinê ev tişt tehemul nekir heta gihişt vê astê. Li vê yekê xwedî bera derkevin, heger rastiyê wek wê belge bikin, wê xwedî derketina li doza jin hebe. Heger tu bixwazi doza jin biparêze, dengê jinî, rastiya jinî, tişta ku jin dixwaze eşkere bike û her jinek li Rojavayê Kurdistanê xebat dike gerek jina rojnamevan xebata vê jinê bişopîne, her jinek nikare dengê xwe derxe, jina rojnamevan gerek dengê vê jinê derxe, her jinek çavê wê girtî be ji vê cîhanê re gerek jina rojnamevan çavê vê jinê li cîhanê veke û wê derxe pêşiya vê civakê û bêje êdî niha em di çi astê de ne û gerek jina rojnamevan bi çi awayî li doza jinê xwedî derkeve. Gelek jinên rojnamevan yên ku di vê rêwîtiyê de gihiştin asta şehadetê hene, em ê her tim jî weke jinên rojnamevan şopedarê riya Gurbet Elî Ersoz bin ku gelek jinên rojnamevan wekî me em gelekî jê fêr bûn. Lewma pênûsa wê wê li erdê nemîne, em ê pênûsa wê hilgirin û em ê layiqê keda wê bin. Wekî Nûjiyan, wekî Delîşan, wekî bi sedan jinên ku bûn mînak di aliyê rojnamevantiyê de û karîbûn wan êşên gelê xwe û serkeftinên gelê xwe derxînin. Jin di warê rojnamevantiyê de em bên û binirxînin rastî Dengê jinê bi sala hatibû çewsandin. Ema di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de dema ku şoreş dest pê kir di hemû awayê xwe em bi awayên eskerî bû, bi awayên rêxistinî bû, bi awayên civakî her rengekî her awayekî rolekê hat lîstin. Jin di di aliyên rojnamevantiyê jî de wekî dezgehên ragihandinê jî ava bûn di vê şoreşê de. Rastî bi hejmarekî xurt, bi îradayekî xurt jinê tevlî bû. Di hemî qadan de cihê xwe girt, heger di aliyê rojnameyê de be, heger di radyoyê de be, heger di televîzyonê de be, karîbû gavekê tê dibavêje û rolekê tê dibilîze. Di her beşekî de Karekî wê heye. Em çiqasî em ro karîbû em bibin dengê jinê. Em bibin wê tekoşîna ku jin kir di Rojavayê Kurdistanê de. Yanî dema artêşekî wekî jina hat avakirin wekî YPJ ev artêşa jin karîbû li hember herî terora herî metirsîdar û xeterî li dinyayê de DAIŞ'ê karîbû serkeftinekê ava bike. Em çiqasî karîbûn wê wê tekoşîna wê hêzê em derxînin û em bidin nîşandan. Ev erkê wekî rojnamevanê me bû wek em wekî jin em karibin em bidin pênasekirin. Him di kêleka van. Serkeftina dijî him gelek êş jî hebûn. Em çiqasî karîbûn êşê wan jina ku bi sala di bin zehmetiya DAIŞ'ê derbas kirin wekî deverên rizgarkirî wekî Reqayê, Tebqayê, Menbicê. Ew jinana dema hatin rizgarkirin em çiqasî karîbûn me bibin dengê wan jina wê kêfxweşiya wê jinê. Yanî ev giş erkê me yê di hemî beşan de ger di televîzyonê de bi an di rojnameyê de bi an di radyoyê de bi em karîbin îsbatekê bikin. Di nerîna min de jinan jinên rojnamevan di her cihê de hat naskirin. Dema got şerê DAIŞ'ê de di wê di wan rojên wan kêliyên zehmet de jî xwe di wir de jî hazir bû û karîbû bişopandaya û derxistaya. Him di aliyê rojnameyê ve bi qelema xwe karîbû binivîsandaya. Yanî gavekî berxwedêr avêt û karîbû tekoşînekê bike. Serokatî di axaftinê xwe de dibêje sedsala 21ê sedsala jin e, dibê xwe tê de herî tekoşîna xwe herî xurttir bike û herî ava bike û bêhtir jî xwe pêş bixîne. Ji ber ku em di pêşiya nûbûnê de ne. Wekî jin jî nerîna min de gav hatin avêtin. Yanî belkî em negihajin wê asta 100% bê em xwe karibin îfade bikin wê êşê xwe, wê kêfxweşiya xwe, wê dîroka xwe em îfade bikin ema rolek hat lîstin. Dema ku em xwe bidin naskirin ji cîhanê me nas bikin, em çiqasî li vê derkê kedekê wekî jin tê avakirin wekî di riya bernameyê xwe de bi di riya him jî em bêjin nivîsên xwe de gavek hat avêtin lê em ne li wî hedê bisekine em bêjin em herî baş in em li vir sekinî na. Ana şorişa ana pêvajoya ku em tê derbas dibin tê ji erkê me ye em bêhtir binivîsînin em bêhtir lê agahdar bin em bêhtir karibin bişopînin û bidin naskirin. Rast e em di demekê de dema şorişê de em nih destpêk bûn me gavin avêt em giyan ana gava avakirinê û bêhtir em bavêjin. Ji me tê xwestin hîn bêhtir em bibin bersiva vê şoreşê û bersiva vê vê tiştên ku tên avakirin û tên avêtin û tên çêkirin em bibin bersiv jêr û em karibin bişopînin û derxînin. Him jî ragihandin karî bû wê êşa wê jinê nehew bihêle ji adat û teqalîdar û bihêl veşartîna derxist him bi hin dema êş derdikeve çareserî jêr tê dayîn. Lê hertim wexta tu bihê li tefandî û girtî wê hertim bê çareserî bîn. Ema dema ragihandina jin karîbûn di riya nûçê xwe di êşa wê jinê binivîsîne, her kes bê bide naskirin wexta bide pê nas bike cihên teban cihê ku pêwendîdar yanî cihên wê karî bi jêr çareser bike. Dema çareserkirina wê pirsgirêka xwedî nas kir çawa di ku de bû heta niha karî îca xwe bêtir îfade bike. Wilo her bi her jin di nava hevdû jî di dema dibînin cîrana wê yan jî hevala wê ev êşa xwe got û çareser bû, him bi him jî ragihandin karî bû vê êşê derxîne û çareseriyê jêr deyne. Taban ne ragihandin bi xwe em em nikarin cihê çareseriyê bi em karin derxin wê êşê. Ji ber cihê çareseriyê jî hene ew li ser disekin ew karin çareser lê rola me em derxînin wê êşê û bidin naskirin. Ji ber em ji vê civatê ne. Lê em çiqasî karin vê civatê biguherin wek rojnamevanên jin em karibin tiştên dirûst, axaftinên dirûst têxin nava civatê de. Di civata me de gava ku em jî xwe jê re bêjin erê wê her tiştê bixwaze wê li ser mero pêk bîne. Heger di riya meselen axaftina de be, heger di riya meselen adat û teqalîda de be. Ema wekî rojnamevanê jin mero ji xwe dest pê dike. Wexta dema mero tiştên nerast çareser dike û dibêje ya rast ev e, hin bi hin mero kare derdora xwe jî fêr dike. Yanî bi di dema jinekî tu di nava civakekê de rûştibî meselen jinekî bên bê qetilkirin, bê sûc û bê wê wê jin di bin navê namûsê de hatibû. Ema tu wexta tu wek rojnamevan di wê civatê de bide naskirin çi çi namûs û çima ev jin bi vî navî tê kuştin û bi vî navî jî dikin tu bide şîrovekirin ew erkê te yî wek rojnamevan ne tu jî tevlî wekî wê civatê bibe tê bêje erê rast û wilo na ji ber wilo barê ez bînim di barê jina rojnamevan pir giran e dibê karibe wan Tiştên şaş, tîgenên şaş di nava civakê de di riya pênûsa xwe de be, heger di riya em bêjin di bernameyê xwe de be, di riya. Nivsandinê xwe dibe karibê wan tîgene ji nava civakê rajê dê û yê rast bide naskirin. Ji xwe ev rolekî ez dibînim rola rojnamevanên jin e jî. Ji ber em li her derê rojnamevanên jin li her derê dişopînê dikeve nava civatê nava civaka me de dikeve nava cîhan de. Heta astekê gav avêtî lê hin deverin jî hene van tişta jî qebûl nakin. Ema çi jêr divê dem jêr divê heta çareser bibe jî. Her wilo namîne, yanî mero bide pêşiya xwe em vî tiştî nehêlin. Em gava bavêjin tê de em bêtir çareser bikin.